Êvariya du rêkeftî 25 Oktobera îsal hunermend pop stara Kurdî Hêrî Lav di xestexaneya hewaratina Rojavayê bajarê Hewlêrê ku pêşmergeyên birîndar ên şerê da dijî DAIŞ'ê di operasyona kontrolkirina bajarê Mosil û bajarê Kerkûkê de di xestexaneyê de ne ji bo çareseriyê hêlî seredana wan kir. Ev dîmenên li ser ekranê ku taybet in bi seredana Hêlî Lav bûn bo xestexaneyê ku tê de çend pêşmergeyên birîndar li jêr çavdêriya doxtorên xestexaneyê ne. Weke Rêveberê Xestexaneya Rojava bajarê Hewlêrê da aşkirakirin ku Hêlî yekem stêrka Kurdî ye seredana pêşmergeyên birîndar dike. Di çarçovê seredana xwe de stranbêja strana Revolution bo xestexaneyê şirînî û destekê gulan pêşkêşî birîndaran kirin. Herwiha spasiya pêşmergeyên birîndar kir bo parastina Kurdistanê ji hemû dijminan. Hêlî Laf li Başûrê Kurdistanê û di cîhanê de bi pop star tê naskirin. Medyayên cîhanî jî zor car weke Beyoncéa Kurdî nav dikin. Vîdeo klîpa Şoreş a vê xanima stranbêj di tora civakiya YouTubeê de zortirîn bîner bi dest xwe anîne li Kurdistanê ku dibine zêdetirî 5 milyon û 500 hezar kesan di nava YouTubeê de di vîdeo klîpa Evolution nêrîne. Spas bo hatina we. Ez evro hatime sereda pêşmerge bikim, birayê xwe bikim. Ez spasiyê pêşmerge dikim ku jiyana xwe dane te bo xeteriyê bo me, welatê me diparêzit. Em çend bikîn bo pêşmerge her kêm in, heta bimrînin deyndarê wan anîn. Û her wasa jî ez bêjim pêşmerge vê rojê navê Kurdistan cantir dike derve û her hikmet, her kesek bit, her hunermend bit çi şit bikit bo pêşmerge viya bikit û ez her wasa jî spasiya doxtorê me dikin çunkî ew amade nin şev û roj hazir in hewkarî pêşmerge bikin. Ez hez dikim pitir sereda pêşmerge bikim cihê cephe û muhîmtirîn tişt bo min ew e ku bişêm meseca wan e bigehînim me dinya ço wekî klîpa min Revolution Min ço dengê wan gehandê derve ew e.